Êş û azarên karkerên xanûwa ava dikin pir bûn. Nexasim piştî dorpêçkirina Kurdistana Sûrî ji aliyê desthilata Sûrî û rêxistinin tundirov ve û ji alîkî dî ve bihabûna nerxin hesin û alavin avakirinê û kêmasiya destên karkeran li deverê. Girkê Legê yek ji wan bajar in ku bi lez tê avakirin. Lê gelo kiriya destê karkeran pêtiviyên jiyana wa pêk têne? Xwedê elhamdulillah şixul heye, şixul zehf e û gor ser ruxsata, ruxsata em gor hikûmeta demkî em ruxsatên xwe dimeşênin û tên ew jî şirafê ser şixulê me dikin û muhendisên me jî hene û li vê dê karkerê me nîne, emalê me kêm in û yanî gora ku tişta em dişixulin mesrûfa me yewmî ye, mewad giran in. Yanî tu bêjê yanî bi şiklekî yewmî em mesrûfa xwe dikin meîşeta me dibê û zêdeyî wî em pera bicemînî nîne. Karkerekî diyar kir û got, Kar pir e li deverê lê mixabin kiriya rojane û kirîna alavin xwarinê bi tev naderkevê. Şixul heye ne ku nîne. Bes roja amil û sûk lev naderkeve. Xerat her tişt biha ye. Û roja amil gorî sûkê ti naderxê. Mesrûfa te yewmiyê naderxê. Amil jî emal jî emalê me jî esasî kêm bûne. Sûk ev e. Vî rengê her tişt biha dibe û roja amil erzan e. Amil rojê hezar werqê distêne. Ê me hezar werqê ka sûkê çi derxê? Amil jî 2000 ma 2000 va ferûceka çû 2000. Kîloya şekir 175 werqe. Mihemed Ata xudanê firoşingeha hesin e û bilîndarê pênesaziyê ye. Sedema bihabûna nirxên alavên pênesaziyê wiha nirxand. Her roj xwe esarê we mutexeyir in. Taban dora ve girêdayî ne. Hesin yê me em hesin ew çimento em kî der arzan bê mijûr tên taban. Bo xatirê miletê me bo xatirê miletê xwe ektir jî em tênin. Çimento hesin em carna ji Kurdistanê tên. Xita Kurdistan arzan mijûr tên. Xita daxil arzantir bê em mijûr tênin. Melhûm kî der arzan bê. Esarê hesin çawa ne îro û yê çimentoyê çawa ne? Çimento mesela îro 1300 wereq ya, hesin 140 wereq ya. Esar muteqelib yani got dora giran bê ew jî giran bê. Taban firqa emlê heye. Engirçan dora giran bê ew jî giran bê dinezlê ew jî pêre dinezlê. Tiştekî nizanim bes kîlîka şifêrê me têne cem me ji daxil têne cem me dikevine wexta dikevine mintîqa me de an kartona me ya ya Cezîrê de mirtehtirin bêhtir gelekî Ji wa hedzê DAIŞ û ma DAIŞ wa deng. Bi rojane bajar avatir dibin tevî bilindbûna nirxên pênesaziyê avakirinê û kêmasiya di destê karkeran de. Lê gelo ev xaniyê tên avakirin xudanê wana ke îro li ser erdê ne li Kurdistana Sûrî? Gelo ku der dirista sebaretî tomarkirina wan xaniyan li şaredariya bajara ya girêdayî bi rêveberiya demkî ve yan li saziyên girêdayî bi desthilata Sûrî ve li deverê? Berzan Hisên Girkê Legê, ark.